Dilovan Salih Reşîd ji dayikbûyê 87ê xelkê Duhokê me Duhokê jîm. Bawekê hej biçîkatiya xwe min gelek heza min ser werzişê bû. Her biçîkatiya xwe min werziş dest pê kiriye. Kolanên mehela xestê min wê rê yerziş dolka û va tişta me yarî dest pê kiriye ta ku ez çûme yanê. Teqrîben 99 2000 va sala da min li Eşbala dest pê kiriye. Rastiya ez hingî gelekî biçîk bûm. Heta salekê ez çûm gote min tu gelekî biçîk î. Gotî em hez kin bo sala bî tu yê baş î jî bes tu gelek gelekî biçîk î. Salet bihêt saleka bî were dev me dê te wergirîn înşallah. Hingî bi xwedê ez gelekî biçîk bûm bîra min tune min derebeke ereb hebû. Hingî min serê xwe jî sifir kir. Gote min tu Rîvaldoyê biçîk î. Teqrîben sê heta çar saleka ez mam wisa li naşa ez mam li wêrê belê. Bi rastî ser wî demî xol gelek zehmet bûn û nedihatine kirin. Yanî ji me te bi sala bes me rahênan kirin çi xol nebûn. Yanî em dê sê sala bû me bawer nake me xolek kiribîtin. Hema heke yanî ji me te bes me du golî û tişt wisa rahênan tenê bûn. Bes lawan hebûn. Me lawan piştî lawan dest pê kirin. Wî wextî de Yanî werziş ya bi zehmet bû û yanî mal û êdî vê mirovî jiyara xwe bi rêve biribû û werzişê wî wextî çi pê ve nedihat û xwest yanî tu ji yekê biçîk de qutabxanê bi rêve beyî û biçiya werzişê pê geleka bi zehmet bû. Xwedê bîra min têt min wî wextî de wextê ez ê genc rastî min bavê min jî şehîd e. Mal pêdivî mirovî dibû şûrê malê. Min ez çûme bîstanî min hinar dikirîn. Ez do çûme ev mektebê çîmentoyê li pişt Nadî Duhok. Min dibir newêrê min bi dînarekê ew hejîr min dînarekê difirotin. Ez bo emê xwe dikirine heft dînar bi xwe pê leweka Maradona pê dikirî. Ez çûme raynana da mal çi gazinder li ser min em doşê meriza xwe bi rê ve bibem. Beştînoke ku yanî bo lawan dihête kirin dewrî û yariya gelek nebû rastî. Hemû ew bû yanî do salê xirekê heke ve bû an ne. Yanî bij me te çar sala ma me li wêrê me du dewrî bi tenê kirin ew jî ne dewrî kaz bû. Ev bû werzişa ber bes nûke yanî rastî gele gele ferqiya xwe dîtî bû lawan yanî delîve ye. Bes rastî çi bêjim delîve bû lawan pitir dene xwe bi werzişî belê pa werziş çinîne nûke. Yanî werziş nebû ma zarê rizqî nûke ku lawek bêjtin ez ê bi xwe hema werzişê belkê sekê te werziş tê te kirin li Kurdistanê e. Bes ku tu bêjî ez pê bijîm tu pê najî. Heqê te çû çû. Yane dê pişikdarê di xola Kurdistanê de ket û heçe ku çi çênebî. Ji ber hindê. Vîco gelek do bêjne min min girtî pa xwendina xwe bi rêve be min girtî gelek jî nûke jî dibêjne min. Ê bira ma heke te şîna werzişê te bi xwendin bi rêve birba nûke tu doşê jiyan xwe bi rêve. Min xwendina xwe jî bi rêve biriye elhemdulillah û ez xerîcê me hed riyada me ev e bi moyê heft sal ez xerîc im heta nûke jî ez neteîn im. Ji ber hindê elhemdulillah min werzişa xwe jî bi rêve bir, min xwendina xwe jî bi rêve bir. Bes pa jiyara nûke aya holê hatiye he piştî rastî çend sal e ev pare nehatiye danî me werzişvana. Ev tu çi dikey? Ewa. Ev e kî salê bû? Ev e 2012 bû ji mêze. Kîrê bû te dikir? Erbîlê bû elebara. Hamam bû. Ev e ke? Dile. Dile? Sahet o jî nedixweş nengî xir ax bûn. Bes no kesekê we sahib ew be firîzî ev e firîzî firîzî sînayê ev e. Hiç işi. Ev 2015 bû. Baxir yê te ne. Erê mamo. Ev jî Bexda bû. Rastî wextê ez serketî me ku bo xola Kurdistanê yarî bikin. Her sal min girtî çend gencek serkevin dîf malî da çin yanî ev jî wa geşte ku biçine xola Kurdistanê bikin. Ez û hevalekê xwe navê wî Zêrevan Remadan bû. Em her du serê xistîne bo ku xola Kurdistanê kirin. Wê salê Basim Qasim muderib bû, misaidê wî Kaptên Hazim Salih bû. Yariyeka hevalînî kir Duhok doşîte Sûriyê me eskerî. Yarî hevalînî kir Zêrevan kire sahê de yarî kir gelekî baş bû. Rastî min pişikdarî nekir. Tîma xwe lêk da, dihana Duhok tîma xwe lêk da. Roja dîf re çûne Sûriyê me eskerî. Min gotî ez namîme li Duhokê ez dê çime Zêrevanî pîris wextî. Min got ez dê çime wê rê dê şên belkê bi xwe birêve. Min rastî wa jî hez kir wê îngî jî Seyda Emîr jî çi bo wê rê rahînerê Xola Kurdistanê bû li wê rê. Min got dê çime wê rê dê şêm yarî ya kem li wê rê. Madem ez gel xwe nebînim ma esker yanî ez nevêm. Wala ez çûme Pîris min fetrekê rahînan jî kirin bi mayê teqrîben mayê zibaekê. Hingî îtîfat îtîfaqat bû neştî nûke min girtî îstîxna e di deftê te bişte here. Heke Pîris got bo Duhokê vî yarîkerî newergire newergirt. Duhok jî her wisa ma got bo ev yarîkerê me newergire newergirt. Rastî kargêrî jî hingî gele ma min ve got em ew hes nake tu biçîn. Tu kaptinê me yê şeba bo edî min got mamosta heke ez viya bam Çi nebî do min gel xwe bene meeskerî. Çiku tu dê çî meeskerî key tu dê heve ferîqa te ya cahiz. Tu dê xola Kurdistanê key tu dê xola Iraqê key. Û ez bê meesker ma dê çawa mişrikdar bim. Got ne çi nabê. Hazim Salih jî rastî gele ma me ve wê salê. Ew bû ez zivrê me Duhokê ve. Du sê yariyekê ji xola Kurdistanê çûn. Yariyekê ez îzafe kirim rastî piştîngê. Yariyekê ez îna me xwarê Basim Qasimê. Yarî wê yariyê em wek hev bûn. Hingî Seydê Xelîl reis nadî bû. Yarî xilas bû wek hevî piştî yariyê îdarê gote yarîkera xwe re werne me îctîmaa bû hey. Kargêrî xwe ne razî kir got em gele ne razî ne gotî çunku çênabît ev hîn yarîkerên me ne û hîn gele baş in û me astê we baştir vêt çunku hîn xir stêr in û hîn xirek dil xola Iraqê jî ken. Got bes keseke hey navê wî got Xwedê navê dirêst nizanim jî Seydayê Xelîl. Got got gotinê dilo. Got kîşke min de min şerm kir rastê şage min gotî ez im. Gotî sihet wê xweş got hêştayê gencê wê biçîk e û ji we xirab xîret der dikir. Rastî piştî îctîmaê jî Seydê Xelîl gote min neçe ez dê diyareke xas de min nav le'wa jî got got ez dê diyareke xas deme wî çiko wî gelekî baş bû. Ew destpêkan bû rastî. Piştî îctîma xilas bû bîram tê Xwedê 50 dolar hediye dane min sera wê yariyê. Û piştî hingî rastî bû min yanî bû min piştevanî çêbû min got heke ez xwe bitirşidînim dê ez şêm ji yara xwe xweştir pê lêkem. Û elhemdullah û min dest pê kir û her baştir û rahinanê berdewam dikire min pitir çavê xwe da xwe çunku rastî yarîker heke biket çavê xwe bide te xwe Xew, hatin û çûna wî, xwarin û vexwarina wî gelek amayî me. Ev tişte xirmet kirin elhemdullah jî heta vîjiyê xwe jî ez yanî ne ku ez jî baş bûm çiku piştevan bû mirovî diyar dikin. Elhemdullah tonike jî rastî derheqê rahinera de û temrîna de min texsîrî nekiriye. Belê li lawan du saleka dibêm du sal eh du sala ez kaptin bûm li lawan. Piştî çûme Xola Kurdistanê jî Xola Kurdistanê ta ku ez bim ev jî du sala sê sala wisa piştîngê yarîkerên me yê wekî Kaptin Xalid Mişîr, Kaptin Casim, Kaptin Amad Îsmaîl hindî rastî ew heban Wat ew kaptenê me bûn rastî jî çimku camêra ewa jî çi ser xwe nehêlaye gelek ya bû yana duhu kirî. Hindî ew mewcûd ban Yadgar Yunus bû, Bêwar Hesen bû ev e bûn. Bes piştî min girtî Bêwar Hesen çû, Yadgar çûy, Kapten Casim çûbû xêr yane, Xalid Mişîr çûbû xêr yane. Ez kapten bûm. Piştî hingî careka dî wextê kapten Xalid Mişîr zifriye ve yana Duhok ve me îşaret teslîmî kir çiku rastî jî xizmeteka gelek ay bona Duhok. Piştî hingî careka dî kapten Casim hate ve ez bêm du sala jî ez Xola Kurdistanê jî kapten bûm. 2006 ez şinî serketim û yana Duhok Xola Kurdistanê bir wê salê û salekê jî me dewrî dereceyekê birî. Dîsa carekê dewrî dereceyek. Xêratî. Paşiyana geştine Murabbe Zehebî du laebekê Libnan înan em sê yarîker Dilovan Mehdî Dilovan Salih Behzad Îsmaîl em her sê gote me bira yarîker zêde bûn em dê vaçîn. Ew bû xola Iraqê bir jî em her sê ki bêbar bûn ji hemî tişta ji wê salê çunku yarîkera gele tişt bû yarîkera dekirin em her sê bêbehir bûn ji hemî tişta wê salê ez pitirî xirayê mexdûr bûm Çiku nehêla çûme Muntexeb Kurdistan jî û li xwe li Iraqê jî çi bo me nehate kirin. Wê sala me dewrî birî. 2008 bû wisa. Evel kî rê te dikir? Evel Bexda bû. 2000 çend bû? Evel Bexda bû 2014 gel emana Bexdad, gel ferîqeka Bexdad. Ev jî her ew e Bexda ye. Her ev tasîre ye. 03 wê neçe. Erê mama. Ev ê saha hindirî neyê. Min wij nel fêre. Frîzî şîne saha hindirîn. Aha bele. Ew golçiye zirkê jî direşin. Gelek smêze. Ev e 2006 5 5 2005. Nefsî Salihê? Nurê. Bes wiha kerkîk e. Sekevî. Dünyası? Duy mene. Küçük küçük e. Hatta şimdi kadar çeviririz. Evet, evet. Sala çandê bu eve. Evet, 2006. Bisiklete diye bisiklete. Kara vera. Evet, 2006. Eve mediden. Nefsi xwe me? Bi rastî hatina koronayê werziş ne bes li Kurdistanê, werziş li teva cîhanê rastiya. Di vê fetrê de tesîr gelek yarîzane hebû. Çunku tu neşûş mala xwe jî berkê ku tu rahna neke. Rahnan ew bû tu di mala xwe de hindek îzafiyata bi xwe bike ku tine bîtin bedeniya leşê te tu hermînî wek xwe. Di vê fetrê de çavdan hebû ku hindek temrîn û tişt piştîngê me dikirin bi xwe ku bo mînîn ser şiyanê xwe. Rastî evê fetrê rast e hemî yana rastiyan û hemî werziş cîhanê giştî rastiyan. Belê hemî yana çavê wal yarîkerê wa bû ka pêtivî çi ew çi bû biket. Da yarîkerê wî berdewam bît. Dewrî dest bikete ve yarîkerê wî cihaz bîtin. Ez şêm biş metel Kurdistanê behra pitir, behra pitir moçê wa bû serif kir. Parek dayê piştgirî bû kir. Heke çi nebîtin ev madiyên evê dayê piştgîriye bû da bizan tu her yarîkerê me çava me li te. Tinê yanî biş me te tinê yana dihuk têne heta noke ne kesê pisyara me kiriye ne çi bi me hatiye kirin. Sê heyf û nîv berî koronayê me moçê xwe newergirt. Ev e sê heyvê dijê di koronayê hatine ser, ev e şeş heyv û nîv. Şeş heyv û nîv e pisyara yarîkera yanî nehatiye kirin. Erê baş e tu çi dikey, tu pêtivî çi, tu bi çi vê mijîlî bo te çi bikeyn? Çunku rastî ew me bi rê ve dibin. Em yê bi navê Nadî Duhok dikeyn. Nadî Duhok navê parêzgeha Duhokê xirek e. Divêt yarîker yana Duhok Ediya xwe taybet hebîtin. Rêz bo hemî yana, belê Duhok wacihe ye bo hemî yanên parêzgeha Duhokê. Ji bilî wî dengê xwe evê hey, navê xwe hey li seranserî Iraqê û li Asya jî hey. Werzişa me rastî nûke jî xola Kurdistanê aha wekî vê yarîgehê ka çawa ya reş e, aha wekî vê yarîgehê ya reş bû nebû mimtinê bo teva yarîkerên Kurdistanê çunku xola Kurdistanê rastî bêserûberiyeke temam ya bi xwe ve dîtî. Çunku divê Divêt Îttîhad piştgîriya yarîkerî biketin demê mafî tête xwarin. Ev e çendîn sal e maf yarîkerî tête xwarin, mafî dihête xwarin û Îttîhad ya bêdeng e. Divêt lêpirsîne digel yana bihête kirin. Berî dewrî dest biket. Te mafê yarîkera xwe re dayê? Dayê. Heke te nedayê, te mafî nîne tu xola Kurdistanê bi rê ve bibey. Di vî haletî de ez bar nakem heqê çi yarîkera bête xwarin. Divêt Ev noqte gelek muhîm e bo îttîhadê divêt vê noqtê cê be cê biket. Da yarîker jî şê xwe piştrast bît. Ya ne jî bizanît çawa yarîkerê bi rê ve bet û dizanît yarîkerê bi çend pare înîtin ku di çend mesrefî lê ketin. Vê yariyê de me xola Kurdistanê dikir. Vê yariyê de hingî xola Kurdistanê li vêrê dihate kirin. Xola Iraqê li mel'eba mezin dihate kirin. Vê yariyê de xweşî nexweşî. Xweşî ew bû min li vêrê ji me de ji mesafetekê dîr min bi serî gol kir. Û nexweşiya wê jî li gola dî min penertiye ser xwe çêkir. Rastî ev e jî cihê zîkratê di me ne. Li vê yarîgehê, li vê yarîgehê, li vê yarîgehê, yarîgeha Neşatê. Çunku xola Kurdistanê yarîkerê ya xola Iraqê li vêrê tade kirin. Bes xola Kurdistanê delîve neda ku li mel'eba reîsî bête kirin. Li vêrê tade kirin. Rastî mel'eb jî geleka bêserûber bû her hingî jî. Nûke jî vê koronayê ev mel'ebe geleka bêserûber kirî. Rastî ew yanî jiyana min ve ya girêdaye. Ev e jî diristî jiyana min e. Çunku heger ez şeş heyva mîme betal li jor ve ez dê çawa şêm xwe bi rê ve bibem. Dê çawa xêzana xwe bi rê ve bibem. Ma nebî tiştek hebît ez şêm pê bijîm. Min ev tişte kir ev e ne bes bo min bi tenê derbirînê ji min bi tenê diket. Ev e derbirînê ji tevayê werzişvanê Kurdistanê diketin. Ji ber hindê ev vî postî gelek belavbûna xwe dît, me dît rastî min mitaba elamê kir. Li kanalê ragihandinê, li sosyal medya, li Instagramê, li Facebookê, li Snapchatê, li hemî ciha, li Kurdistanê bi giştî belav bû. Heta li Iraqê jî berava bû. Çiko çendîn sihafiyet Iraqê jî rastî telefona min kirin. Postê min li wêrê jî belave bû. Çiko min dît gele ber bela bû. Ev e diyar bû werziş xira xwe divê xira xwe tê de dît. Di wênê min de yarîkera werzişvana xwe tê de dît. Ji ber hindê hin belave bû. Çiko ev e rastiya me werzişvana hemiya ye. Û mixabin werziş holê bête. Careke jî dubareke me ve. Heke werziş wisa bît. Werziş bi tenê bila xwe mijîlî kirin bît, tu xweşiyekê bi xwe jê bey. Ku tu bêjî ma za rizqê min ne. Eke tu bikê çavê xwe bide xwe, bila dirist e çavê xwe bide xwe, tu dizanî te misteqbelekê, misteqbelê te bi tenê dê ew bît, heke tu biçî ji derve bikey yan li xola Iraqê ev e bi tenê ye. Ew postê me belave kir rastî. Yanî îlam gelek pê axift û çiko rastiyek bû. Yanî ke ev e çi li Bexda bî, çi li Hewlêrê bîtin, çi ev kesê me yê bi xwe yê li vara yanî ev poste xir hemî hevala ta kiriye. Kanalên ragihandinê, îlamiyên parêzgeha Duhokê, îlamiyên Bexda. Ne ku hindek kes xwe pê bi kêmatî bînin an bêjin çawa ev e jiyana wisa ye. Rastî jî behra pitir ya Komenta Borabtirê yanî mixabinî bû ku kesekê ştî yarî zan ku wek min wisa hûlê bihête he. Bo nimûne min dibêjin ev e yarîkereke me yanî bîştin tu pêtivî amilanîn yanî halê wî jî geşte wî haddî. Ev e werzişvanekê dî me yê teke Kak Nîbar ew jî tapa mîzadê ku xola yanî Iraqê yekê bû nûke li Asyawî jî minafisê diketin ku mixabinî ve ew jî yanî çi qîmet komîteyê xwe derdin ku çi qîmeta xwe nîne werzişvanên me di Kurdistanê. Bi giştî yanî hindî werzişvanek hey gelek gelek pê pê nexweş bû û yê pê êşayî çunku wênê min yê xwe tê de dîtî. Çi şermî tindonê şermînî ew e tu xwe mihtacî nemerda bikey. Şermînî ew e tu çi kara nekey û li mal rînî nexwarê. Bes bo bo wek min kesek giştî min bo vî şolî ez her dibêjim ne şerm e. Şermînî ew e tu çi şola nekey. Bes ku xem xelek gelek xem xwarin sera ku werzişvanek 20 sala liyana Duhok xweşiya û nexweşiya liyana Duhok bet di mohekê bikevte vî halî de. Ji ber hindî hemî kesa Xwe di vî wêneyê de dît, çi genc bît heta ney werzişvan jî bîtin. Ser vê çendê xirê re nuke elhamdulillah ez li kompaniyekê şol dikem kompaniyek ku gelek aş werzişê dîr ez xerîcê peymangehê bim peymangeha werzişî 20 sala bes werzişê da werzişê bikem Li dumayîkê li kompaniyekê kar bikem, li mala bigerim qista. Yani eke piçek nêzîkê werzişî başî bila. Gelek gelek jî dîr e. Ez vê hemî çendê kem da bi serfirazî bijîm. Û elhamdulillah dê jiyana xwe birêve bibem. Jiyana xwe sa birêve bibem ku eko dibêjin mihtacî nemerda nebim. û elhamdulillah jiyan asayî borî û dê borît înşallah û di her bêjim mixabin werziş destê hindek a de xwe dan werzişvan û nizan werzişê bi rêve dibe. Aleyküm selam Abdullah. Şuna Boşa tu wextê xwe hatî bur em tu dî hondekî dî walla. Walla min xilas kirin. Sehet xweş. Te çendî nayîne? 13. 13. Sehet xweş. Rawdîn dofîne te ne? Te çawa bû şûla birê baş bû? Xwedê baş elhamdulillah. Germ e germ. Xwedê serketî inşallah. Biraz sad du waraqa ne? Dê hindekî dî def me te. İnşallah. Yê misîrî kêne hindek, tenayê ne, hindek nîzar kêne, yanî bi şekilên daxilê dihokê xirê ne înşallah. Wana bi sibahî xweş bibin înşallah hem bînî û înşallah muweffeq bî. Walla rojekê ji roja karmendê me vêrê şûl kir, vêca ew poste nîşa min dabû. Ew post yanî balav bû bes wî nîşa min da, gotî ev e jî mirovekê me ye, werzişî bû, nadî dihok bû, manî hemî niyaz hûn hemî dizanin. Bo min ya nexweş bû gelek. Vîca min gotî meselen heye eke dibêjin yê li mal çî çûn nînin bila hal il hazir bihête gel me ka bila bihête bi xweşhalî ve jî ku wekî harîkariyekê bo wî jî û îşala me bir hev e îşala musteqbelê nîzîk îşala yanî keke dibêjin tiştekî li şerîkê jî îşala ke baş bit me yê dîtî baş e çi muşkile nîne îşala bilindtir bikin nav şerîke îşala. Û me muqabele jî gel kir, hat kak Dilovan hate vêrê. Yanî ew car ez heke dibêjin min muqabele gel kirî, min seh kirê. Yê baş bû, yê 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 îhtîram bû, yê muedeb bû, yê yê xidan axiftineka xweş bû. Yanî çî muşkîle, çî qisûrê min nedîtin. Dirist e, sihet xweş înşallah. Dirist e. Ser serê min. Çi mihtac nînî? Ser serê min. Ser çavê min kanka. Tu vî postî de yanî şolê xwe bo xelkekî, bo werzişvana, bo piştevana da diyar kirin. Rastî gele piştevanî li me hate kirin. Ke axiftin, ke deem, ke hevalînî gele peywendî bi wan kirin, gele hevala yanî gote min tu muhtacî çi bî misteedîn bû te bikeyin, te çi vêt em hazirîn, ez memnûnê wan me êkê pêk. Bes tiştê xerîb li def min ew bû yanî kargêrî her wekî çi çê nebûyî. Yanî nabêjin babo ev yarîkerê me bû. Def min gelekî xerîb e. Yanî kesekê karkerî peywendî bi min nekir, negote min Dilovan tu yarîkerê me yî. Babo neker kargirî, ke birayînî. Xwe xwediyekî wextekî bi serê me sîn dixwar. Ne peywendiyek, ne tiştek. Dilovan rast e, bira ev halê te ye, tu muhtacî çi bû te çi bikin. Ji bilî ke kargirî babo yanî dibêjin rast e, pare nînin, moçe nînin. Sarfiyat bo yanê nahên. Bes ke şexs yani şexs şexs werziş bide rayek werziş fetreke û emreke. Bes hevalînî û biraderî heta heta ye. Ez werzişê bi xwe nakem me tiştek. Min heta nû ke hevalê te heyn. Îş werzişî xilas bû bes em birayê têkîn. Çiku werziş fetreke dê çît. Bes birayînî û hevalînî dê her mînîtin. Rastî def min gelek geleka xerîb e. Kesê kargîriyê peywendî bi min nekirî gelek e çiku kargîrî bi xwe dizanî ku ez berî nûke çend bûm û ez çi bûm. Nûke jî elhem hizar car elhemdullah. Bes rastî tiştekê kirêt e. Yani wisa xwe sewlandî û ke enehu çi tiştek çênebiye û kesê peywendî min nekirî. Jiyan ya hosa ye. Divê mirovê berdewam bît. Xweşî û nexweşiyê heye. Belê nexweşiyê tu ew mirov mirov bo mirova nexweş dikin. Mixabin werziş kevîte destê hindeka da xwe bi werzişvan danin û nezan werzişê birêve bibe.